Tangava Bosfor ya bihêz ku her du aliyên Stenbol dike du parça di nava şerekî zêde dûmdar daye. Li ber sermayê li Stenbol xelk birêz bûne, da ku îmza xwepavêne daxwaznamekane razîbûnê ya li dij plana Serok Recep Tayyip Erdogan ji bo drûstkirina kenalekê dinyê avî yê mezin weke alternatîvê Bosfor. Avakirina kenalê nû yê Stenbolê têwata ji navbirina dîroka Stenbolê ya 8000 salan. Ew dê hemû pêkhateyên siruştiyên avê li bajarê û sikirên heyjina bibe. Pareyê gelek mezanî hatiye terxankirin bo ê armancê. Baştir e ji bo îkonomî û bêkarî perwerdê bihêdme zaftin. Lê Erdogan wî projeya xwe gelek giring dibîne û dibêje gelek pêwîstî pê heye. Sürekli olarak Tengava Bosfor li Stenbolê herdem bo derkeftina rûdawan amade ye. Zêdebarî gefên siyasiyên peymana Montreux. siyasi tehdidi. Peymana Montreux derbasbûna her hemû keştiyan di Bosforê da rêk dixe. Li gor plana projeyê ku 21 milyar dolarin dê bajêr û cihên nû bihêne avakirin li ser kenalê ku li ser astê deryayê bilind e û dê rê dete derbasbûna gelek keştiyan. Tengava Bosfor yek ji deravên aviyên herî qelebalix e li cîhanê. Keştiyên gelek mezin di rewşên gelek metirsîdar da derbas dibin. Pêkhatina bûyeran di Tengavê da zêde dibin bi zêdebûna hatin û çûna keştiyan di Tengava Bosforê da ku gelek teng e. 79'daki bir tanker kazasında Ji encama derketina bûyera tengerê li sala 1979 de got 100,000 tonê petrolê rijiyan û jiyana deryayî wêran kir û gelek kes mirin. Dikare her demekê bûyereke wiha biqewime ji ber hatin û çûna qelebalix ya keşteyan û ji ber dertengiya avê ya aloz ji ber ba û têbarên bihêz yên barovan ji her du aliyan. Zana dibêjin vekirina kenalek nû dê gelek metirsiyan çêke û ziyanê bigehîne samanên avî ji bilî rêjeya xwe ya nava her du deryan da ku gelek ciyawazî heye. Moskû jî dûdil e. Keştiyên cengê digehin deryaya reş birêka kenalê Bosfor li gor peymana Montreux ya ku ev 80 sala hatiye îmzakirin. Lê di vekirina kenalê nû yê plankirî da mercên derbasbûna gemiyên cengê namînin. Peymana Montreux ji bo wan gelek giringî heye. Ew ji bo Rûsya wekî çêleka pîroz e. Amerîka jî li hember peymanê narahet e. Ji ber ku kêm caran ew digehin derya reş. Ji bilî bi sinûrkirina derbaskirina barî li derya reş ku di 21 rojan de tenê 30,000 tenin. Ev çekên deryayî yên ser Bosforê nîşana şerkirina sedan salan e. Lê asûyên şerekê dî li ser vekirina tengav û kenalê nû jî xweya dibin.